Kuştin û xwekuştin diyardeke li seranserî welatên cîhanê berbelav e. Egerên cuda cuda hene ji bo zêdebûna vê diyardê. Li van salên duwayê jî diyarda kuştin û xwekuştinê li Herêma Kurdistanê jî zêde bûye. Parêzer û derûnnasên vekolerên civakî egerên vê diyardê dene diyarkirin û parêzerek behs li ser deriya yasayê digel vî babetî diket. Yasayê bi şêwekî aşkera û diyar yasa sizadanên Iraqî de hatiye ku sizayê tawana kuştinê di çend haleteke de dibîte sêdaredan û tinde haleta jî de dibîte zîndankirina heta hetayî. Em sekinê ev sizaye tundtirîn sizaye di yasa sizadanên Iraqî de û yasa siza bo wî kesî jî danaye ev dibîte harîkar ku kesek xwe bikujîtin an ku xwe întîhar biketin yan jî bîte egerê întîharê. Li gorey amarên Dadgeha Duhokê nêzîkî 41 haletên kuştinê li sala borî li 2021ê hebîne û dibîtin pitir jî bin ku heta nike nehatine yekîlakirin ji ber ku keys keysên kuştinê borîna mawey heta têne yekîlakirin. Vekulereka civakî dibêjît, rewşa niha li Herêma Kurdistanê yek ji egerên zêdebûna tawanên kuştin û xwekuştinê ye. Ew kesê kuştinê radibîtin, her xwe bikujît an êkî bikujîtin, hemî girêdayî derûnê wî ye. Vêga vê nekontrolkirina esebiyetê. Me çi program heta niho nînin, em nîşa gencê xwe bideyn an nîşa xelkê xwe bideyn di çawa heko digeh te Dereceka bilind ya ya torebûnê dê çawa xwe kontrol ketin. Ev e êk ya heke tu behsî kuştina afireta bikey, hişta ew bîr û boçonêt keltûriyêt may nefme ku şeref û namîs û sum'et û axiftinêt xelkî evê hemiyê kartêkirina tindê da hey. Herwesa gencê jî tête diyarkirin ku piraniyan gencên vî welatî bê hîvî mayne, penayê dibene ber xwekuştinê û diyar da hebûna çekê bê molet ji egerên dîn e. Sebebê reîsî xwekuştinê û kuşt peydobûna kuştinê li bajêrê Duhok û Kurdistan Ameden bê pilaniya hikûmetê û dezgehê emnî ye. Çunke ke tu berê xwe bidê her hewlatiyek nûke di mala xwe de çêdibî kilaşînkofek hebî, debançek hebîtin. Yanî wekû yasa neşiya seyterê ser xelkî biketin. Nûke biçe bazarê Duhokê tu şê sê çar debança bikirî. Baş e hikûmet, dezgehê emnî çawa dê ev sîlehê te firotin bê destêrîdan, bê xelk asayîş bî, şorte bît, pêşmerge bîtin. Di mala xwe de hemiya heye. Ya duwê jî ev torê komalatî. Dê te zanîn di mayê çendîn rojên derbasbûyî li parêzgeha Duhokê çendîn haletên kuştin û xwekuştinê rûy dayne. Metîn Mihemed, Ba Dînan Mîdya, Duhok.